Gulê dikeve kortika avê. Gulê û hevala xwe li kuçeya berderî dilîzin, pêşî bi benokê dileyîzin. Du heval benekî bilingê xwe ve girê dane, gulê jî xwe di ser ben de davêje. Demek şunda îcar hevalên din xwe di ser ben de davêjin. Gelek bi kêf û eşq dileyîzin. Pişt re dest bi lîstika gogê dikin. Gog di destê gulê de ye û davêje ba hevalên xwe. Hevalên wê jî bi wî awayî davêjin ba wê û dilîzin. Hûn zanin lîstik gelek xweş e, lê divê mirov dersên xwe jî îxmal neke. Baş e zarokno. Dema mirov dersên xwe baş çê bike û guhê xwe bide dersan û serkeftî be, dê hemû kes ji mirovan hez bike. Gulê her wisa dike, pêşî dersên xwe çê dike, paşê jî diçe lîstikê. Ha, vay gulê û hevalên xwe dîsa bi hev re dileyîzin. Piştî lîstika benogê û topê biryar didin ku bi hev re bi bezê bileyîzin. Wê gulê baz de û wê hevalên din jî bidin dû wê ji bo ku wê biqefêlin. Belê, gulê dest pê dike û baz dide, hevalên din jî hemû didin dû wê. Lê demek şûn de tiştek nexweş tê serê gulê. Dema ku gulê baz dide, piyê gulê dikeve kortikekê û dikeve erdê. Lê mixabin kortik dije ave. Ji ber ku êvarê baran barî bû, ew kortik dije bû bû av û gulê jî kete nava vê avê. Hemû şilo pilo bû bû. Hevalên gulê hemû pê dikenin. Bûye hera hera wan û bi gulê dikenin. Gulê li halê xwe dinêre gelek şerm dike û baz dide malê ba dayika xwe. Dest bi girî dike. Diya wê jê dipirse, Gulê, çi bû keça min, tu çima digirî? Gulê dibêje, ma tu halê min nabînî. Ez rezîl bûm, hemû hevalên min bi min keniyan. Ez ketim kortika avê û hemû şilo pilo bûm. Diya Gulê jê re dibêje, Gulê can, gava em dimeşin, an jî baz didin li pêşiya xwe mêze nakin û pê li kortikên avê dikin. Carna em dikevin, serê me li cihekê jî dikeve. Carna em li hev diqelibin. Divê mirov ji van tiştan fedî neke. Gava hinek însan û heval bi te keniyan jî ne girîng e. Ev tişt tên serê hemû kesî. Tiştên gelek normalin. Piştî gotinên diya Gulê bêhna Gulê dertê. Gulê difikire, dibe ku ew hevaleke min bûna, dibe ku ew jî biketa kortika avê. Bi rastî jî neşerme. Ev tiştekî gelekî normal e. Gulê baz dide.